Silav gelê hevala ve careka dem geşîne êgve û xeleka heftê û gelek rûydan çûbû navbeyna xeleka şeşî û heftê de jî ew êk şwana jî ew bû ku pêşmerge vere rizgarkirina bajarê Mosilê ve çûne ji ew gundê derûbera ji hemî dişla pêşmergê vene rizgarkirin. Min hez kir ez behs bikim ku di çil wêrê rûydaye çaye ça nîne belê pa min dem nîne ez diçim min dengûbasê tenê diçim dengûbasa xînim gel min dabin ku di ça ev romana hête kirin bû pêşmergey û pêşmerge dê çawa mîsa rizgar ket. Ev ên ji vê rê ne dê were mala min deng û basê teng. Snow Music Studio. Snow Music Studio. Silav û rêz li her cihê hîn lê bin dem baş em û hîn pêk vet rûmala rizgarkirina bajarê Mûsilê ji bin kontrola DAIŞ layê pêşmergeyê ve. Em û hîn û giringtirîn nûçe. Pêşmerge beref bajarê Mûsilê diçe. Heyder El Ebadî seredana Serok Mesûd Barzanî dike. Hesna Meter stranek bi pêşmerge dibêje. Rasta serkirdên me hemî wextê mîdya de derketin kesî çi melûmatan ku pêzanî nedan sebare şerî xwe dê çawa ken û dê çawa çin û dê kîş mihwerî de daxil bin. Herçend ez rêzê dikî çendê digirim yanî çunku pêzanî ne leşkerî ne wan xetet eskeriyê ten ku dê çawa daxil bine Mosilê û çawa dê gundê bajarê Mosilê rizgar ken. Berçend bûm bû kirim jî min vêt ez bizan ku dê çawa daxil bin kîş mihwerî de ne kîş mihwera hazir e kîş mihwer ne hazir e. Di kîş mihwera de pêşmerge daxil bin. Bû bû kirin bes bo çi? Di yani teqdîra wê çendî ku pêzanînê şerî ne. Piştî du salan ji kontrolkirina wê ji bal DAIŞ ve operasyona kontrolkirina Mûsil dest pê kir. Di heman dem de hêzên pêşmerge li mîhwerên Başîk û herwiha Tilskov. Yanî li Tilkêfê pêşveçûn hebûne, ew berên ku îro şer tê de hebûne. Niha artêşa Iraqê li Gokceliyê û li Kerame nêzîkî wan gerekên Mûsilê bûye. خۆی ڕاگرت بە 20 دەبابەی کەون بە دۆشکەی دەسوڕێتەوە ناتەقیتن ها بە تومبێلی خۆی دەستە جەبهەی بە پارەی خۆی. سەر شەقامە سپرێکە ئەو بۆمبێکی چێنراو بوو تەقیەوە. بەلێ بەلێ. هاوەن بوو یان بۆمبی چێنراو بوو هاوەن دێ کەوتە ناو سەنگەرەکانی پێشمەرگەوە با لە سەلامەتی پێشمەرگەکان دڵنیا بین با لە سەلامەتی پێشمەرگەکان دڵنیا بین. Belê niha stafê Kurdistan 24 di operasyona rizgarkirina çend gunda ji hêzên pêşmergeyê ve berdewam e. Niha em di nava yek ji trombêl yan jî hemarên hêzên pêşmergeyê de ne. Niha şerekê dijwar tê de kirin. Em berev gundê Tûlebend çîn. Ev ewa hîn dibînin ev dîmenên pêşrewiyên hêzên pêşmergeyê ne. Ev heta niha jî şerekê dijwar tê de kirin. Zêdetirê dîmenên îro yên pêşmergeyê, serkeftinên pêşmergeyê. Niha çend gundek çend gundek me li pişt xwe hêlane. Ev gundê Telebok em berev gundê Werdek ve çîn ku mezintirîn gundê yê vê operasyonê ku ji layê pêşmergeyê ve bête rizgarkirinê. Taban ebed kes çi pêzanîna nizanetin. Qenadet me maşallah kesê taksîrî nekiriye. Em hebî infografîk şêwazekê berfireh şerh kiriye ku dê ça daxil bine Mosilê. Kabirayê çûyî layvî de bû min wextê hawinê wan fêd kevit yanî min kes li gel DAIŞ bim di sekemê hawinê min fêrê ke dibêj min ku rast e be kayê gadî lê bide nuke ez ê pêş televîzyonê nuke. Ser şeqaya siteke. Ew bombekî çêra. Ne ne binî ket ê kadî serî tir. Ê min got ez ê binî ket mala te ê kadî serî tir. Ne ez ê pêş televîzyonê ez zanim. Yanî te bi wana şerh kir û tefasî xwe te herekatê pêşmerge wekî di vî vîdeoyê de em dibînîn hemî aşkera ku pêşmerge ça teherek diket hawinê. Dijminî fikîrê dikevin, em çawa di fikîrê re daxil bîn. Bi şêwazekî aşkerayî yanî ji bilî înfografîk bi şêwazekî live jî çûyne tê de yanî em xizmeteke mezin bo DAIŞ dikin. سڵاو ئێمە ئێستا هەر لە نێو قەزای حەمدانیداین وەکو دیارە کە سوپای عێراق بەردەوام هەمەرەکانی دەبابەکانیەوە. وەکی we dîtî xwe bi live jî çûne ser Facebookî jî tiştê aşkera ka gihişkînekî we dê kîj fir'eyê re çin, dê kîj kolanê re çin, kîj tonê re çin. Bes ez dê bo tiştekî dî diyar kem berê xwe bidine vî vîdeoyê di maweyê çend çirkeka de ji 10 heta 11 çirkeka de çend peyamnêr û misawir nêzîkî 50 metreke çargoşe de xir bûyne. 14 peyamnêr û misawiran ku wênegir li wêrê xir bûbûn tine vêt me dîtîn yani vêt piştê me nedîtin ka me nezanîn ka bi tekîdî misawiran an jî peyamnêran an jî hindek kesên medenî ne bes vêt me dîtîn tenê 14 kes tenê bûn yani vêt pişt kamerê çend bûn li wêrê xir bûn em jî mineta wana rakin em di beref peyamnêrê xwe çîn û di gel axivîn nûke bi şêwazekî zîndî Bû me çûy romala bajarê Mûsilê ku wextê demê tê ta rizgarkirin ji layê pêşmergeyê ve çawa ye? Belê. Belê kak Nesîm nûke ez jî bînerane payekê zêndî digel we dayne. Rast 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 rast. Çe? Eve tu kî vey? Çiyayê Garey. Ji kê gotiye te hera çiyayê Garey? Min çi gotiye te hera çi bike û te çi kiriye? Min gotiye min hera raportekê çêke. Kura min ê gotiye te hera nav pêşmerga de bo min rama ke li wêrê ka çi dikin çi nakin. Bira çi mihwere çi min tu jî misawir û peyamnêrê li wêrê ez misawir û peyamnêra te lin girtim. Min jî gotiye ez bême çiyayê Garey de ma pîlaneka eskerî ye jî teb'en da DAIŞ ez rego dîke bijim belkî pêşmergê çiyayê Garey re bên. Kura pîlanet eskerî û tu tu pîlanet eskerî. Here here xelkekî Lîbya me me bane de pêzanî na beyn. Ne maşe. Ne ne maşe maşe ne he were şwêrê. Maşe ne çi te çi min wexta ez me van befrê de û van raporta çêdikem. A kesê negote te herama befrê de. Bîneran em dê berf peyamnêrê xwe yê dî çîn û berê xwe deynê ka ça şer di navbeyna pêşmerge û dijminê me DAIŞ ça ser Facebookî bira me me firekî me gotî her me peyamnêr Erê erê bes min firekî li min gotî xwe hazir ke di di zîndî neqil beyne defte. Bira ne nexten de çita ser Facebookî. Silav gelî hevalan nûke pişazekî zîndî gel we dayne li mihwerê başîk ev pêngav pêngav gel pêşmergeyê ne pêngav pêngav ji bar bikin pêşmerge geşt wêrê min ê pêlê kirî qarê ez geştî me vêrê heçî ji we pisyarek tiştek hebidin sebaret romala rizgarkirina bajarê Mûsilê ji bin kontrola DAIŞê ferman bipirsin em hazirîn bersiva we bidin her şêwazekê bidin yekemîn kanalên em şêwazekî zîndî têne ser Facebookî pêngavê Pêşmergey pêngav pêngav em aşkera dikin ku çi dikin çi nakin geştnekî ve da hemî kes bizanin. Belê hevalan em çaverê pisyarê we ne ev ev firoke jî ya li vêrê pêşmerge jî têtin em berî kana rakirî min kiriya xwe taban ez hatîm bo hindê da bi deng û basê ku yek gehîn me çaverê pisyarê we ne gelê hevala. Belê gelê hevala ev ke Ebû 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 Qutatê Zacilî tu sîka kotra reviye Kî çi nave? Pisyarayî dibêje de hîn dê kîş rexî rahê. Bes deqeyî bila pêşmerge bigihîtin ez zinike pisyarekî jê kem. Ev ê dibêtin dê. Hîn dê kê ra çin kî re ra? Rexê serî fir'eyê. Hemû serê boşikê fir'eyke kolangeka teng em dê wê rahên. Qenoseke me jî ser wê rike taban keşfe nabînitin. Ev ev xite xite taban em neşin xitên eskerî vebêjin. Belê. Herçî pisyarek ev bêjtin xwedê we parî. Zor spas bo te çavê min. Rastî hîn take kenalan dest xweş kes bêrî we nekiriye. Taban kes bêrî me we naketin. Ne eyb e çavê min em li vêrê bîn ştike yek deng û basek bêrî me bigeynitin. Ev e êkî dî niza çi tişt erfelî ye ve jî kûtre niza çi ye DAIŞ e dibêjin ew teyare şû diket. Ne ev teyare şû naketin ev teyare ya ewdî ye navçe bes mayîne û ev lê bitirsînîn. Hecî zala min werin. Ew wekî dîtî gelê hevala jî nike hawaneke fêrê ket em nizanîn ka ça pê hesiyayîne ku em gehiştîne vêrê belê pa em pêngav pêngav li gel we û deng û basa gehîne we her tiştekî we bixwazin em hazirîn. Bîner wekî wet nûça da dît Serokwezîranê Iraqê Heyder El Ebadî seredana Serok Mesûd Barzanî kiriye me divêt em bizanîn ka bi tefasîlan ku detail sipîrî em bizanîn Ka çi li wê re rûy daye û çi çêbûye çi çênebûye. Hêvîdar Ehmed پەیامنێری رووداو لەوێیە، زانیاری زیاتر لە هێڤیدار ئەحمەد وەردەگرم سەبارەت بە سەردانی عەبادی بۆ هەولێر. حەتا عەبادی ئەمڕۆ جلی ڕەشی پۆشی و ئەو جلە ڕەشەی تایبەتی فرقەی ذەهەبی. سوپای عێراقە لێرە ئەم فڕۆکانەی هاتۆن بڕیارە عەبادی یانی لەگەڵ مەسعود بارزانی سەرۆکی هەرێمی کوردستان کۆ ببێتەوە هەروەها لەگەڵ نێچیرڤان بارزانی ئەکید باسی شەڕی مووسڵە هەر لە فڕۆکخانە نانی ئێوارەکە دەخۆن عەبادی چاوەڕێی نانەکەی دانرابوو لەسەر مێزێکی درێژ ئەو فڕۆکانەی هاتوون لێرە سێ فڕۆکە بوون فڕۆکەی عەبادی پەروانەکەی جیاواز بوو گڵۆپی بە پەروانەکەوەی هەبوو ئەوانەی تر نۆرمال بوون یانی وەکو ئەوە نەبوون. چ پێ زانیت و تینی منە گوت منە گوتە فاسە دوی بکە کو جەماعەت ئۆرپی چێکل تەیارەی بدە منە گوتیە تە بووم سەگێ کە کۆمبین سەبارەت چییە؟ نوکە بینەران ئەم ناچارین تەلەفۆنە پەیامنێرە خۆ بکەین کو نوکە ناڤا کۆمبینە دایە نەشێتن کامێرە تەسویر بکە چکۆ قەدەغەیە ژۆرڤە ئەم دێ سەر تەلەفۆنێ گەل ئاخڤین و بێژینێ ئەلو. ئەلو بەلێ کاک نەسیم گەل تەمە. بەلێ نوکە تو لە ناڤا کۆمبینا عەبادی و سەرۆک مەسعود بارزانی بوو نە؟ بەلێ بەلێ ئە. دشێ بۆ بێژی کا چ ئاوایەک الوێرێت دبورتن و کۆمبین سەبارەت چیە و ئەو خالن گرنگێ ژبەر هاتی عەبادی چنە؟ حال حاضر یە سەر زادی زادی خان. کورکا جارێ زادی ڤە بۆم بێژە کا کۆمبین سەبارەت چیە؟ باوەر بکە حال حاضر عەبادی گازندات کە دبێژتن وە زێدە خیا کیرە نیسکا من. کورە نیسکا ویا سیر بوو چیە زد بێژمە تە کا بۆم بێژە ئەو دیاوی سەبارەت چیە؟ کاک نەسیم نکە بوە خەبسە نزا عەبادی دبێژت ئیلا ئەز دحەقی دەم و جەماعەت ناهێنن پامێڤانە چێنابت ئەو چت بتحەقی بدەت. کا بخێر بچی بخێر بچی ئەڤ چە چە تەلەفۆنێک ئەگە سەر فەیسبووکێ کە ما بزادی ڤە هەلیکۆپتەر ڤە بەرەف پەیامنێرە مەیە دی چین و بەرێ خو بدەینە محوەری دی کالوێرە چۆڕی داتن. ئەلو ئەلو کوڕە ڕاستە بە شوە تاقا ڤە تزانی ڤان پەیامنێرە زاقەمە شویلیش کن تا زڵابم چم طبعا ها نه نشمگی سەر فەیسبووکی دوێ تاڵقات هاوژینی دی بووم بەحسی زادیت کەتن دەیدی حاضر کریە دیاڵێ بەلێ بینە نە ئەم ئەم گە هەڤاڵە خەتان نه باش ئەم سافینە گەلێک ئا بووم پەیامنێری دیدەمە پەیامنێری دە. بەلێ نها ستافê Kurdistan 24 di operasyona rizgarkirina çend gunda ji da hêzên pêşmergeyê ve. Ev dîmen eva hûn dibînin tenê li serşaşa Kurdistan 24 hîn dikarin bibînin. Çavkiyên Kurdistan 24 ev serkeftinên îro yên hêzên pêşmergeyê têne tomarkirinê. Wekî hûn dibînin stafê Kurdistan 24 di nava yek ji trombêlên hêzên pêşmergeyê de ye. Pêşmerge bi çekê xwe, em bi mayk û kameraya xwe. Ev dîmenên hûn dibînin tenê li serşaşa Kurdistan 24 hîn dikarin bibînin. Di trombêla siyem de stafê Kurdistan 24 e. Em dixwazîn. Kak Mesûd, ez ê berê xwe deme Kurdistan 24. Wexta ez berê xwe deme Kurdistan 24, yanî ew stafê çûye nav pêşmergeyê de stafê Kurdistan 24 e. Ji xwe stafê Pêlîstan nîne çûye wêre. Ekî tu yê çûye wêre manayê dê. Bes min vîdeoyek dît min zanî Mesûdê heq e taban cemaet. Boçî? Çunku Mesûdî tirsene ku ew zehmeta birî sek bûn kanalekî dî biçit û ev e delîl jî. Duê têne vêrê arîşa we çi ye? Re bi xêrhatina kenalê Rûdaw dikin ku herdem xwe li me dikene xwedan. Ên artê efû xwe li me dikene xwedan. Bira şiqên me. Wekî we dîtî kanalên artiyê çûyne ê çûyne cihekê ramal bikin ku raportekê çêdikin camêrê dibêjtê Spasiya kanalê Rûdaw dikim ji spasî bo kanalekî dî çû. Bije me Kak Mesûd jî tirsiyane ku ew tişta li fîş dubare bitin. Lewa her du deqe Kurdistan 24 yanî du deqe 5 saniye 10 saniye teqrîben şeş cara got Kurdistan 24. Çi nîne kanal ye mafî ye. Bes nike me dît te me tiştê wasa manewiyat me bilind nekirîne heta nike. Min stranekê bide min ku manewiyat min fûl ketin. Stranekê bide min ku ez mal ve pelqa û şereşaşa biçîne nav cebheyê de. Strana pêşmergeyê bû dirist bû. Muzîkê te min. Çi gote vê stranê bêje xwedem tiştek negeştîne bi xwe hende peyvên dî bo mişik çêbûn kavêt edîb çelkîne. Çi? Te tiştekî tê negeştin. Peyvekê bide min ya mufîd risteka temam bide min ku ez bizan ku tu çi dibêjî. Te çi ye? Wollen wir nicht alle frei sein, dass unsere Kinder lachen und spielen? Jeder braucht sein Heim, also kämpfen wir. Xwe dike min dîtî êkê stranekê dibêjitin du motorê Harley li pêş wî, êkê stranekê dibêje du BMW-yekê li pêş wî, du debabeyê li pêş wî, du Hummerê li pêş wî, du kiçikê li pêş wî, bes du F16 li pêş wî eve çênebûye. Yanî te biteyne pêş çavit min tu dike. Sterinê edil ke, piçekî bi singî were. Were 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 êş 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 êş. Dê sterinê bileks ke, bek zivire. Dê 34 pewrîne loy te ke were. Were xwarê da stranê ber çêke. Tu waqi'î da nîne yanî tu grafîkî çend car çêkê bes kes narawestetin û ber du F16 bije wisa kontrolkirî jî nîne ev e. Bes cemaet bo misteken stranê ku dî ez zanim neke kiçik wextê çi stranek bo pêşmergeyê dibêjin di stranê bêjin germ e. Ev çawa tehemilê ke ku sekên stranek ku dî stranek ku dî. Cemaet stranekê bo bidene min ku zelamek bêje tu şidiyayî me'newiyatê min bilind biketin. Zî. Rabin biray Rabin biram Ji bîr nekin Rinca xweşmêr û egîda xwe ragiray. Tu vê stranê bidan nese baba vê stranê ez dergirandim strana dî bidan nese bo cemaetê. Ev e bû. Ez ê ber vê vedixwim. Ev e ne ev e doxele dî bira. Sekeva pêşmergeya Ebdullah Herkî. Ha. Tamam tamam. Belê kak Ebdullah Herkî ev strane enda rî resmi taybet pê heye bes miyo bes deme diyar kirin. Diçe devgelî bo hezara baqilka kirî bo hezara nûka û diçe pişte di bitleke reqem heft Cristiano Ronaldoy kirî û derî nexwe ber wê stranê ew coyet wê stranê ta raw'ane yani bo hind. Ne bixwe pêşmerge jî biçitin yani o sêwara gelê bira. Bê xwe dite stranê bêj. Xwedê ez sebrîke naçim sibayî zate min lê nadet. Cemaet bo min her straneke dî stranekê ku zaniya ça bitin ya resen bin ya kevin bitin straneke mesela ya Erdoğan bitin tîpa duhokê ade kir be tiştekî wesa bitin. Milletê Kurd tu çak nasî Tu xwînmêjî deng û basî Milletê Kurd tu çak nasî Tu xwînmêjî deng û basî. Ew got miletê Kurd xwînmêjî an ez xeletê geştî me xelet hatiye guhê min. Ka îadeke îadeke tekîd ke bavo. Milletê Kurd tu çak nasî Tu xwînmêjî. Em keşif kirîn. Min ji ber çev tasvîrê îna xwar berî çendekê çiku min zanî dê me keşif ken dê zan eslê me ku em xwînmêjîn. Bezayîn ça hîn piçekî tarîxê herin. Bo çima gundek heye navê Dergelê? Bo. Bo. Dergelê çiku nefsî navê Drakola ji Drakola hatî. Dergelê Drakola. Te nazanî ne çixişî min. E Drakola Dergelê Drakola yani em em vampire in xwînmêjîn. Lêborîn ve gelek gelek af mewzûe mazin wergir ku çawa dibêjin miletê Kurd û xwînmêjî. Ev ji layê Hozanê ve têkistê ji layê Hikmet Mala Yasîn ve di sala 1981 li Akirê hatiye nivîsîn. Li vê di Hozanê de hindî bêje tu meremoy pê dujmin e. Yani bêje miletê Kurd tu çak nasî. Yani çak dirist heqê peyvê de tê ku ew çake zivrîtin bo niyasînawî miletê Kurdî. Tu xwînmêjî yanî bêşte dijminî tu xwînmêjî bi deng û basî. Ev eş layê hozanê ve çi xeletî danînin. Ta radek stranê de jî çi xeletî danînin bes pa çinku birga berî hingê piştî hingê hatiye birîn stranê de nehatiye gotin ramanayê bedil bîtin û wisa tê te guhê mirovî ku dibêjte miletê Kurd tu xwînmêjî. Negehiştîne ez ê bêjme te. Careke wextê klîpeke wisa belav dikin katalogekî gel belav bikin do elan berê xwe de tê ka çi mane tê de heye. Bes pa min Bo min sekene straneka dî stranekî ku stêrek û erebî bêjetin stranek meselen ê ku ereb îtirafê biketin ku kurd dîn em û strana bi kurdîniyê bêjî. Me de henoy stran bi kurdîniyê got mala te. Hingî ew zaca mîdyayê me bû Meyada Henayê kir. Piştî hingî Meyada Henayê zivrit stranek adî çêdiketin. Adî normal. نفديك بأغلى ما نملك فالحشد سرايا لا تهزم الحشد سرايا لا تهزم آه يا وطني يا بيتي فستبقى بيت الثوار وسرايا الموت ستأتي. Adî ye li vir yanî. Heşdê Şe'bî jî got û Pêşmergo jî got tiştekî sor normal e. Bes li vir em şên wanekê ji vî tiştî wergirîn. Ne heçî strana bi kurdî niyê got ew dî got ew çunku hindî hin heş kurda diketin an hingî ez nabêjim ev meda hin îhtîmalê heş kurda neket. Bes ne ku wela ew an ku întîma ew bo kurda ye. Beramber para ev klîpa hatiye çêkirin lewa piştî hingî çû bo aleke temamen hevdijî kurda çêkiriye. Û ev çende dubare bû ve carek dî mazacek a mîdya û îlamî û ragihandinê kir Hesna Matar straneke bi kurdî niyê got. كردستان تحييكم والعالم يفخر بيكم صلينا الله يحميكم أبطالي والله أبطال. Ê yanî çi? Yanî Hesna Matar straneke bi kurdiyê got. Yanî çi dinya qulupî min vê de bizanim. Websaytek nema neyîna xwar, televîzyonek nema neyîna xwar, hemî Hesna Matar babo de baş e baş e em têgihiştin yanî çi? Ya me çend stranê kurdperwerê teyne bes ev ev ji destpêka qadiya kurdî were heta neke strana kurdî niyê dibêjin. Ne mesela ew çi stran kurdî niyê ket Hesna Matarê sibê wekî Hemed Hene rob stranekî me Heşdê Şe'bî jî bêjit. Nike piştî gelek gund ji pêşmergeyê ve rizgar bûyîn û di Mîsir jî rizgar bitin di gelek aware berev Kurdistanê ve Hindhokê Hewlêrê û Silêmaniyê di gelek kesê tên benî me di vîdeoyên Daîş de dîtîn ku راجعان بكو جيشنا داعش. احنا مع الدولة الإسلامية بكل شيء، نقاتل الأعداء، نقاتل الروافض ونقاتل البيشمركة. Wekî vî kabrayê vê em baş bizanin ku dê ça teamulê gelkên piştî têne Kurdistanê û dê zanîn ku ça ev peyvê tenê gotîne ku dê çi kin çi nake. Te ekîd yanî paş xwe narabit bêjte me negotiye henê. كلمة للشكر والتقدير بحق رئاسة إقليم كردستان العراق والمتمثلة بفخامة الرئيس السيد مسعود البرزاني المحترم صفوق حماد الحنش إصالة عن نفسي ونيابة عن قبائل طي العربية في محافظة أربيل عاصمة إقليم كردستان يوم الثلاثاء المصادف 25 أكتوبر 2016 وأشهر. Çi? Te kabrayê bextê Xwedê te te kî lê kir? Te nefsî meselê ye dê. Tu geşet lepê me daş tu got bext bext hate. Li vêrê namek diyeyî te me ku Daîş hizrek ew hizr ne bi tenê talqa û wekî dibêjim debaba û hêrişên eskerî divêt em hêriş keynê. Divêtin em şêwazekê gelek baş programekê baş bidanîn ku diça serderiyê gel van cora mirova keyn da kesanên paqij bên nav me da bijîn û ew awerê bihên em baş jê bigirîn ku kî Daîş e kî Daîş nîne. Hedzan ez hinde cara piçekê felsefat kem ez piçek germ bim ez hîç me sehbetê de bes tehemela min bikin û da ber birga dî bida biçîn. Hey gelî hevala careka dî geşîne êk hêvîdarim ew deng û basa bi dilê we bûn. Babetekê dî hey piçekê vekêş. Ev babete jî Piraxaniya Zaxo. Min divê te zanim kengî dest pê kiriye, çawa dest pê kiriye, bi çendê dest pê kiriye, kî ve, çawa, kê çêkiriye. Çunku rastî jî bû gelek yaş bibe her du deqa dibêjin şeş heyvê dî, piştî şeş heyva dibêjin sê heyvê dî, piştî sê heyva dibêjin du heyvê dî, piştî du heyva dibêjin nîka carek dî şeş heyvê dî. Disekinî ku çi mesele ye? 20 sal e xelkê Zaxo dîkilê nefta tawkê dikişit heta ku ji parê wê neftê pirek bo Zaxo hat çêkirin. Lê bi mixabinî ve berî hatinûçûn ser bê dikirin ew pire ji hatiye xwarê ku li dîfa xifnê di endaziyara 30 santîmetre hatiye xwarê. Eger xêlalî van şeş heyva, eger bes panzîna hatî mezaxtin, yê van hawlatî li dûr ma dûrî Zaxo diçin, îhtîmal e ji mesrefa pirê zêdetir bûye. Emelê me ew bî belkî serok bidin bo me şûlekê bike sererokî çi nekir bo me. Ji ber rêka xestê em neşên biçin û bên gelek caran li saxê teyn, li sax sarê xwe vêrê set kinin, bi çikê xwe din milê xwe heta dibine xestê. Eyb e, şerm e. Mana vê tibçekê însanî dil tê hebit ku însaniyetê li nik hebit. Bes e heta bû du pa bû du filsa. Însanek bê xwe bikit mihendis hûl pirê bikit. Bûç ma proje kengî dest pê kiriye bi diristahî tefasîl min divêt. Ev proje 2014 wextî hatî cebecêkirin dest pê kirin sêy sê mudda wê 500 roj bûye. Sêy sê 2014 Nûke jî em ê li nîvo heyva 11 Cane çi tiştê wisa nîne bes cemaetê zax û hevalên me pişekî behinteng in. Ma îşkal çi ye? Ev xwe cisrî de çi îşkal tê de heye? Xeletî ji kompanî ye. Kompanî kêbilê înadî ew kêbilê înadî ji tirka înadî kêbil neyê baş e. Babo cemaetê cemaetê sifrî bigirin bes e projeyê hikmetê hemî bi nîvî kirîn cara dî kare bi mişkîlek çêkir kêbilê ev care jî cisrek ew zira cisre hemî bûme mişkîla kêbilê ew dî bû. Ma ew kêbila çi mişkîlek cisrî de çêkiriye? Li gor gotinên serperişt û endazyaran ev proje seh santîmetran hatiye xwar. Lê li demê girêdana kêbilan layekê pirê bi 68 santîmetran û layekî dî bi 47 santîmetran daketiye. Tamam yekî bêje 30 santîmetra heta geşiya 68 santîmetra ku cisir bête xwe tişê gelek can e. Cisê ji te berî ser biçin bête xwarê. Mişkîlê ji kê ye? Ji hikmetê ye, ji miqawilî ye, ji dîzaynerî ye anku ew muhendisê dîzayn kirî kî ye? Dirase kirin gotin bavo xelel fennî wî çî bî ji qîbelê musamimî ve. Gelek tişt hatine teyîrkirin ji musamimî. Ca ev xeletiya dîzaynerî ye yan ku em bijin musamimî ye. Ji tasmîmê ye, musamimî ev xeletî ev guherînê kirî. Behra pitir nûkê ser hindê sekin û dîzayner xemsayî tê de. Musamim, musamim, musamim dîzayner kî ye ev e? Wekî şebehekê lê hatî min got ez bizam ev kese kî ye? Ne carekê dîdarekê de derketiye ne navî pê hatiye amajekirin ka kî ye. Ma ma çi cara ser projeyê neçûye? Neçûye ser projeyê xwe ku çop rê ve çi çop rê ve naçit. Ma te dinyayê de dîtiye musammimek tesmîmê bikitin êk carê neyê sera projeyê xwe neditin. Em min ê dîtî em her ev dîzaynerê piraxanî diza bi xwezî bi xaniya baş bû neyê sa heta nûke û bibînitin ev projeyê to sed feşel bi navî têne kirin. Her çende jî yanî xwe serok hatet mewzûê re gotî vî mişkilê hel kin ew par bû heyva deh bû An heyva 11 Barzanî hatiye wêrê seredana rê kirî gotiye ev arîşe vêt hel bite ma hel nebû. Serokê Bajirvaniya Zaxo xuya dike. Li demê beşdarîkirina Mesûd Barzanî Serokê Herêma Kurdistanê di ahenga derçûna 201 efserên kiç li Ekademiya Serbazî ya Duem seredana piraxanî kirin û biryar da bi zîtirîn dem rêkên çareseriyê bo bihêne kirin. Ew licna hatiye destnîşankirin seredana piraxanî kirin. Li vêrê lijnek hate pêk înan her li li heyva deh wekî ew arîşe hatî dest pê kirî. Bi heqet ev arîşe berdewamî kêşe bo şeş heyva, şeş heyva gelek bî yanî rastî xelkê Zaxo gelek pê dilgiran bîn. Navê serekî yê bi du tişta ve gelek xemê ji dixwit êk. Berî hemî tiştî ev arîşe çareser bibî. Ya duwê jî ev e cenabî wî ev babetê duwê nehêlaye an parça duwê ji vê kêsê kakî kemterxeme. Ez nûke neşêm bêjim kî kemterxeme ev e sê roj e em hatine dibêjine de. Ya ji min ve heta şeş heyvê dî ev arîşe di çareser. Baş e okey ev e şeş heyve lijne hatiye çêkirin û tu dibêjî ev e sê roj ez hatime di lijnê de ez neşêm çi qeraro bidem. Madem ev e sê roj e tu hatiye di lijnê de kî gotiye te were ber televîzyonê de çon ev e şeş heyve di lijnê de bû me bi daniye wî ka da bizanî pisyarekê jê bikeyn. Şeş heyve lijne hatiye dana tiştê ku piştîngî tu sê roj hatiye de tu tê ber dîdara. Ev rapor te li heyva çar bû gotî şeş heyvên dî yanî mefrûz e berî heyvekê cisir xilas bûbû. Şinî ku cisirî xirab dikin û çêdikin ev e. Piştî heşt mehan ji ragirtina karê di projê çêkirina pira xanî de, di niha de dest bi xirabkirina wê dihête kirin û biryar e pireka din ya asayî bihête dirustkirin. Baş e xwe mişkîle ji misamimî an ku dîzaynerî jî bitin nefsî helê de divêtin şerîkeke wisa law da bide vê ku heke arîşeke wisa hebitin wextê lepê wan re pê bihesin û arîş wê arîşê çareser bikin bê ku hema timamî timam bin ser wê arîşê û heta hinde mezin bibitin ew arîşa tu wê pirî de. Ku heke me gulê bû ew kompanya Belender şarezayeke baş divêt hebitin tu wê cisrî de. Ji min ve ew ê jî şarezayeke ne. Îsyal ew e. Te berî nûke proje vî cureyê wergirtbûnî tavakirina pira an jî bo nimûne tu yê muxtasî bi sporî di vî warî de an ne? Belê. Ez 2007 li her ya meclis qanûna meclis wezara reqem êk li 2007 Belê. Dîsa ve heqê dayî şerîka dereceyek ya înşayî eva şolê min îşaret pê kirî hemiya tenfîz dikin. Kekê min, kes bi nivîsan û bi waraqa û bi muamela nabite şerîka înşayî reqem êk. Te tiştek wasa çêkiriye an ne berî hingî hema serahet em birê têkî hema şermî tê de nîne. Bes tu dê xanekî ava kî. Ma tu çi mecbûr î kesek bînit heyata xwe benneyî nekiriye an necarî nekiriye û parê xwe dê diyê dê xisar key? Adî ye ma çi tê de di xwe elimînitin em ev care tirist ne çênebû careke dî dê çêketin û bilfiil jî wasa çêbû ji sir carekî çênebû careke dî dê çêket ev e. Adî ma çi madem pareyê hey çi tişt nabite ayrîşe mişke hê tişt qas hin tiştî mezin dikin mala we. Min cisrê tenfîz kirî pirî stres. Ev cisrê he postên şir e. Ez tehedayê dikim. Şerqel Ewsat hemiyê û li Iraqê hemiyê û kî ve bivê. Eger êk cisir postên şin tolê 65 metre hatibit çêkirinê bê pîril nîvê bidine kontinyon bidin. Êk bi tenê ji hev bidin. Ez tehedayê dikim. Dê ala, şnîko 68 santîmetro bête xwar. We dîtiye wisa ez tehedayê dikim dê. Kî şert wekî me? Vê zira cisrî çêke şnîko 68 santîmo bête xwar. Hîn şi ne. He? Me efqeriyê de heyîn yani. Adî yani çi? Baş e ev zira me xebsa henê tişt henê. Ma we çend cisrî de ma dîv heqê ne bo bo cekê baş bûyî cisrî nehatiye danan. An jî ez dikim ew ê du sê filseke qanî kiriye heta cisrî hatiye he. 6 milyon heta 6 milyon nîv dolarek hatibîne mezaxtin bo pirê. Min 6 milyon û nîv bo projeyê hatibin xerckirin. 7 milyon û 500 hezar dolar min li vî meşrûî serif kirî 95 sedê meşrûê încaz bî. Zêdetirî 8 milyon dolaran li ser budca petro dolar dihête çêkirin. 8 milyon dolar bîn kak Îslam bo melumat. 8 milyon û 38 hezar dolar ji bo çêkirina pira xanî. 8 milyon û 36 hezar dolar. Zêdeyî 8 milyon û 500 hezar dolar heta vê gavê min ê şol kirî. Têçûyê pira xanî nêzîkî 10 milyon dolara ye. Têçûyê wê 9 milyon ta 10 milyon dolaran li ser budca petro dolar bihête bidomaykînan. Bi têçûyê 10 milyon dolaran bihête çêkirin. Basa bira bername xwe tamam ke. Nasibe bira sehbeta germe germe pare ne pare lê de babo lê de. Bes bar bikin xuşa başe jî ban Hosazî pare bilind nedibûn 6 milyon dolar ez zî xwe 10 milyon dolar bidetin. Bes dike exîr axiftin her ciwet got 6 heyv 6 heyv 6 heyv. Em nike nîva heyva 11 da. Teqrîben ez ben 19 20 yani nîvê bûrî jî. Bes ko bêjne min çend alî bi diristayî de xilas bitin da ez bîme bîra we piştî wê modê careka dî. İnşallah bo mawê 4 heta 5 heyva dê bi domahî ke dê xilas bitin. Tamam 4 heta 5 heyva yani em ê heyva 11 da 12 1 2 3 4. 28 î du hindek biryar ji parêzgeha Duhokê derketin. Hevdeyî sê gehiştin Zaxo. Meqûl e 19 roja biryar ji îdara parêzgeha Duhokê heta bigehin vêrê 50 kîlometre. Postekê yekê bi taksiyê tinêritin 20 deqayê digehin. Alo. Ew biryara geş ne ne? Aha, he, okey. Tamam, tamam, çavê min, tamam, ezîz. Hîn bu çi şûra bi zehmet êxin xilas ew gehiştine niza çi. Postî û ma postî ma te kî bey çavê min gilaseke adî xilas û çû sehbeta te me meşa. Ev kesê henî çalakvaneke ji xelkê Zaxo ê hatî wekî bêjin dîfaa bajêra xwe bikedin bo vî projeyê feşel. Û dibêje ka çi xeletî tê hene çi xeletî tê de nînin û dibêje te xelkê Zaxo ku bêhin teng bûyîne sera vî cisirî û yanî dîfa diketin ku mafê xelkê Zaxo bizivirîn teve. Lê êkêdî her kurê bajêrê wî ye şîna bêhit piştayî bigiretin ku ê daxwaza mafê dî wîn biketin tiştekî dî kir. Heke got em xelkê Zaxo rast em bêhntengîn, em heke got em bêhn ne bêhntengîn, em bêhteng ba em a tiştekî kîn. Bes bi xatirayî pêşmerge li sengerî de. Ez daxwaza li bijarî ji Şaredariya Zaxo gelek şolim. Esta kuro hinde hinde tepeqa. Dike ew me gotî babo ew hin tê digehîtin bes xelkê dî xêr bi hinde ez bixwetan. Bi xwe re pêşmergey pêşmerge ser ser min bira bes heve parê te lê dayîn projekê feşel bû çav ser xatira pêşmergey dibêjin bila vê care em para lê nadeyn. Bû ew şerm ji pêşmergey nakin bêjin pêşmergey sera namîsa me xaka me xwe dete kuştin sengera da em ê tên parê van proja dizîn. Bes wextêk dîfa Amed ketin û daxwaza mafêt me biketin. Neşika min rexîdî rawestîn û rabî ser xatira pêşmergê û ser xatira nizakiyê û ser xatira pêşmergê bila xudanê xeletiyê xeletiyê neketin. Ne xudanê heqê heq daxwaza heqê xwe neket. Ser xatira pêşmergê tu dê daxwaza heqê xwe kî. Rastî guneh e yani hîn van projeya bi navê xanî hîn welêtiyan hene. Wekî me duhokiya bikin sehkenê ew peykere ve çend sala wê re em destê xwe nakin em tênê tu kevniyatiya wî de can e. Peykerê Ehmedê Xanê meselen. Perde li ser peykerê nû yê huzanvanê Kurd Ehmedê Xanî rakir. Sendîka Hunermendên Kurdistanê Liqê Duhokê jî egerên gorîna vî peykerî bo nûbûna bajêrî vedigerînin. Merev jî ve bû ku eve çendî sal bû peykerî dîlvêrî hatiye danan û çilbît ew dî piçekê hat bîte bê seroberkirin. Ji ber hindê me viya vî peykerî nîye ku bijîn nîjenkirineka nî berhemekî nî me di dana vêrê. Çi? Ew jî bedil kiriye. Ji ew bû ji bedil kiriye ku bes min tê bigihînin. Bi xwediyê can bû berî hingê. Piyê piraman bû û caniya peykerî jî kevnatiya wî daye. Hindî ke pitir kevntir bitin, pitir raqît bitin, pitir can bitin, pitir dête pêş çav, pitir zan ev sala hindê were ev peykere li wêrê. Nebijî wala kevn bû dinî keyne ve. Me hezir kir ev peykerên kevn bêne nîjenkirin. Şêweyekî wisa bîtin ji maqî yanî layiqî kesayetiya evî hozanvanî bitin. Me dest pê kir ji vî peykerê Ehmedê Xanê. Ji layiqî kesayetiya vî hozanvanî bitin. Ez nizanim ev bêrêziyek tête hesabkirin ku ew bi hunermendê berî hingî peykerê ew çêkirî layiqî kesayet wî nebû an ev boya met'emê te çêkirî ku layiqî kesayetiya Ehmedê Xanê ye. Ve te kirî Ehmedê Xwarinê ev e ne Ehmedê Xanê. Rast e dormandor hemî met'em in ama ew yek ji me kiriye sî bo Ehmedê Xwarinê temam xilas. Ez bawer dikim Ehmedê Xanê zanî de ev proje tenê hosa bi navî hene navkirin. Da memûzînê de çêketin. Bextê Xwedê bo min çi proje navê min çêneke. Tehda min zehmet xizmeta xwe kirî navê min tew paqij e. Van cisrê 10 milyon dolara peykerî ştîkanî dikeyî weneke narî nexar. Hevalan vêrem geşîne dimayî ku xeleka heftê jî û hêvîdarim xeleka bi dilê we bitin. Ji bîr nekin gelek giring e hîn YouTube me subscribe bikin. Heker te account jî nebitin accountekî çêke bes Gmailê xwe tu şêvekey. Û YouTube me subscribe bike û gelek giring e bo palpiştiya bernamey û berdewamiya bernamey ê du page me ser Facebookê like bikin dem pitir bizanî ka çend piştevaniya me dikin û piştevaniya bernamey çenda mezin e an ku çenda biçîk e. Û nûke min websiteyek jî heye bi navê min nesîmsabah dot com hûn dikarin hemî karên min wêrê bibînin hemî xelekên sehbe jî her wesa di wêrê de amade ne. Û em û hûn ta xelekeka dî dibijime bimînin bi xêr.